تۆڕا سووریە مافên mirovan pêşwazî lê biryara navnetewî bi avakirina dezgehekêj bo eşkerekirina çarenivîsa girtî û wendabûyan li Sûriyê kir û amaje kir ku ew ê pêra alîkar be. Tora Sûrî di daxuyaniyekê de got ku wê piştgiriya tevaya daxwazên Komîta Lêkolînan ya Navdewletî serbixwe kiriye û ji destpêka damezrandina wê ve pêre kar kiriye û rojane ji 12 salan ve rewşên girtina neçarî ku piraniya wan dibine wendabûyên neçarî belgekirine û serbar kiriye ku wê bingeheke mezin ya datayan ava kiriye ku nêzîkî 112,000 wendabûyên neçarî li xwe digire û 86 ji sedî lê cem rejêma Sûrî ne. Her wiha bingeheke datayan ya din derbarê qurbaniyên dibin işkenceyê de hatî kuştin ku hejmara wan gihiştiye 16,000 welatiyên Sûrî û tekez kiriye ku 2,100 daxuyaniyên mirinê ku ji bazneyên tomara sivîl ya rejêmê derketine li cem hene ku wendabûyên neçarî ne û dibin işkenceyê de hatine kuştin û piraniya kesûkarên wan bi mirina wan nizanin. Tora Sûrî daye zanîn jî ku li gor bingeha datayên wê ji adara 2011 ta tebaxa 2022 3041 zarok û 6642 jin hîn wendabûyên neçarî ne. Ew jî li ser destê tevaya aliyên nakok li Sûriyê. Tevî tekeziyê li ser giringiya rol û karê mîkanîzma ku nû hatiye avakirin, Tora Sûrî hoşdarî ji metirsiya bilindkirina banê pêşbîniyan ji vê mîkanîzmê li ser kesûkarên wendabûyên neçarî da û tekez kir ku divê ew mîkanîzma nû amajê bi erkên ku bi destê wê tê bike û yên bi destê wên jî nayên.